Emîndarê Giştî Netewên Yekgirtî Antonio Guterres vexwendineke nû ji bo Encûmena Ewlehiya Navdewletî şand û tê de daxwaza avakirina komîteke rast û serbixwe kir ji bo destnîşankirina nasnameya berpirsên bikaranîna êrişên kîmawî li Sûriyê bike. Emîndarê Giştî Guterres duh nameyek ji Serokê Encûmena Ewlehiya Navdewletî û Balyozê Rûsyê Vasilî Nebîzya şand ku duê nameyê de raporta Rêveberê Giştî rêxistina çekên kîmawî Ehmed Ezomco ya heyvana de ku li ser programa kîmawî ya rejîma Sûriyê bikartîne da diyarkirin. Guterres tekez kir ku her aliyekî çekên kîmawî li Sûriyê bikar bîne ew yek tawaneke şer e û li yasayên navdewletî de qedexekiriye. Serbar kir ku bi çi awayekî bê em rê nadin kesekî ji bo kîmawî li Sûriyê bikar bîne. Guterres di nameya xwe de got ku kar li ser bingehên taybet yên rûxandina du cihên çêkirina çekên kîmawî berdewam e ku hejmara wan 27 cih in. Guterres serbar kir ku piştî dawîkirina kar û ew bingeheke di navbera du ta sê heyve de bimîne ta werê rûxandin. Her li ser şanda ji bo qedexekirina çekên kîmawî ve kolîneke rastî li Sûriyê Guterres got ku em bawerin ku rêxistina Encûmena Ewlehî şandeke bi dûvçûna rastiyan ve kolîneke baş wê bişîne. Her wiha rejîma Sûriyê êrişan li ser bajarê Dûma û Seraqib bi gaza kilorê ya jehrawî kir û bi sedan sivîl şehîd ketin.